Li tevahiya dewletên Ewropayê û li ser banga nûneratiya Ewropayê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê wê mangirtin û xwepêşandan li dijî kiryarên PYD'ê roja Şemiyê rêkeftê heftê Gulanê bên lidarxistin. Serokê Xwecihiya Nemsayê ya Nûneratiya Ewropayê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Cuma Îbrahîm doh mêvanê geşta nûçeyên Arkê bû û li ser armanca wan ji lidarxistina wan xwepêşandanan û mangirtinan wiha got. Me jî wekî nûnertiya Ewropa bi berpirsyariya wê wekî karekî berbiçav ya jî pêşendanê seranserî Ewropa ku em karibin ev siyaseta çewtî ku PYD îro di hundirê Rojavayê Kurdistanê de bi kar tîne ya jî ku astengiyê li miletê me dike em karibin vê namê bigihîne dewletê Ewropî ku karibine zextê li PYD bikine û çareseriyakê ji vê rewşê re bibînin. Her wiha Cuma da zanîn ku ew li Elmanyayê wê li du bajaran derkevin xwepêşandanan. Her wiha wê li paytextên dewletên din yên Ewropayê jî derkevin. Ji aliyê xwe ve Ebdulbaqî Çeto Serokê Xwecihiya Bakurê Elmanyayê ya Nûneratiya Ewropayê ya Encûmena Neştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji Arkê re ragihand ku berdewamiya kiryarên zordar yên PYD derheqî miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dihêle ku gelê Kurd dakevin cadan û meydanan û wan karan şermezar bikin. Berdewamiya kiryarên zordar ku ji aliyên partiya PYD ve di derheqa gelê Kurd de têne kirin dihêla ku gelê Kurd derkeve kolan û meydanan û van kiryaran şermezar bike. Û em jî wek ENKSê îro roj li Ewropa dixwazin ji wa re bêjin êdî bes e. Girtin û binçavkirina siyasetmedar û rojnamevanan û zordarî li çalakvan û ciwanên Kurdan berjewendiyên Kurdayatiyê pêk nayîne. Çarenûsa mafê gelê Kurd ne bi şewitandina ofîsên partiya ENKSê de ye. Îxaneta Serok Berzanî û berpirsên partiyan ne ji adab û exlaqên Kurdayatiyê ne. Bo wilo jî em wek ENKSê xwecihiyên nûnertiya Ewropa di roja şemiyê di heftê meha pêncan de xwepêşandana li dijî van kiryaran li dar dixin û piştgiriya gelê xwe li Kurdistanê bi xurtî digirin. Ji aliyekî din ve Nûneratiya Ewropayê ya ENKSê bi niyaz e ku belgeyên dadwerî pêşkêşî balyozxane û wezaretên derve yên Ewropayê bikin ta ku siyaseta PYD ku bûye sedema koçkirina miletê Kurd ji cîhanê re bi tevahî eşkere bibe.